Digel destpêkirina werzê niyê xwendinê babetê veguhastina qutabiyan germ bûye. Semyanên qutabiyan dibêjin beşeka xudanên pasan qurixkariyê di veguhastina qutabiyan de dikin û parekê zêde ji qutabiyan werdigirin. Di beramber jî de serederiyeka ciwan digel qutabiyan nahête kirin. Û caran qutabiya bi delîvet bînin û tûşî arêşeya dikin. Bûye diyardek nav bajêrê Dihokê de ku piraniya xudanê pasê di veguhastinê qurixkariyê dikin. Gel qutabiya ku bi xwe bi delîve dîtiye pareyekê zêde ji qutabiya werdigirin beramber wê xizmeta pêwîst bi wî nakin. Babetê bihay bû helbete babetê veguhastinê bû babetê rewşt berziyê bû ev şofêrê çi rewiştek diye li vî qutabî bi kar tînît. Helbete her navendeka xwendinê, astekî xwendinê şêwaz û qurixkariyê cuda cuda digel hatîne kirin. Bîtin qutabxanê navûdenkê di parêzgeha Duhokê biha yanî ya yê cewaz bûye di qutabxaneka normal ya parêzgeha Duhokê biha li ser astê navûdengî û cihê yê qutabxanê hatiye hatiye danan. El dûr babetê qorixkariya xudanên pasên veguhastina qutabiyan, layenên peywendîdar ji Rêveberiya Perwerda Parêzgeha Duhokê û Civata Parêzgehê û Hatûçûya Duhokê, el Nivîsîngeha Parlemanê Kurdistanê kom bûn û çend rênmayek derkirin. Nêzîkê 11 xala li dev xwe nivêsane û ev xala jî dikevne di barê cibecêkirinê de ji êkî 10 sala 2022 yê. Êk ji wan xala ew e çênabîtin berî 47 deqe şofêr qutabiyan bigehîn te navendên xwendinê. Çimkî wekî me gulê dibîtin gelek şofêr hene ji sê îştîraka pitir hene teqrîben çar îştîrakê tey hinde îcara qutabiya gelek bi lez digehîne qutabxanê. Pêdivî ye li her qutabxaneyekê êk nûnerê pasan bihête danan. Nabît êk kes du ciha bibîte nûnerên şofêran. Ev e me yê gulê dibîtin hindek nûnerên sê çar qutabxanan e. Ev e jî îşkalê dirust digerin û quruxkarî ahê di vê re de peyda bûyî biraderan. Nabîtin kargeriyên qutabxana bi hîç rengekê maytêkirinê di veguhastina qutabiya de bikin. Belku ew semyan in divê di vê erkî re bibin û ew vî karî encam bidin. Li dîv biryara Wezareta Perwerdê ew pasên qutabiyan vediguhêzin divê kamîrên çavdêriyê di nav pasê xwe de danin. Pêdivî ye her pasek hindî jimara kursîkên qutabiyan çend kursîkên hind qutabiya bikete tê de û zêdetir ne. Her bêhnvedaneka ji pênc roja borî kiriya wan roja ji bihayê veguhastinê dihête xwarê. El dîfrênmayê nî nabît kargêriyên qutabxanan maytêkirinê di veguhastina qutabiyan de bikin û pêtiviyek kamîret nav pasên veguhastinê de bihêne danan û bihayê veguhastinê jî yê guncay bît û eger rojên bihênvedanê ji pênc rojan derbas bûn, pêtiviye ji ber kiriya veguhastinê bihête kêmkirin. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.